Gava ez diçûm, nivîştek çêkiribû diya min ji bo min. Sê nalê firnê qewil kiribû. Lêvikên wê diricifîn, çavikên wê diperpitîn. Ku ez vegeriyama wê sê rojan rojî bigirta di ber riya Xwedê de. Wê sê nalê firnê belav bikira di ber riya Şêx û Ucaxan de. Wê şîrê şêr ji min re bi aniya di şîvê êvaran de. Wê kulîsorek porhinekirî bixwasta li gora dilê xwe ez bi zewca dema. Ne sê nanê firnê belav kir diya min, ne sê rojan rojî girt. Ne kulîsorek porhinekirî xwest li gora dilê xwe û ne şîrê şêr anî di şîvên êvaran de. Ve negeriyam, li wir mam. Hêviyên wê di dil de bûn kulmek cincok, şikestin û man. Porkura diya min ser dika malê, hîn li hêviya min e, hîn. Wê li wir por spî kir, min li wir jîn spî kir. Wê li wir por spî kir, min li wir jîn spî kir. از بندکم غریب